Evara hoş binerin çarpel medya işev em de bername panorama çarpeli da bimijarin grinki u bedimi vani xwe hêjara em ê bihevra bin em ê mijara baş bi taybet Bakurê Kurdistanê û bi giştî jî li Seranserê Kurdistanê tiştên ku di vî demehayê nêzik de rûdane em ê bi mêvanê xwe re bi we re şîrove bikin. Mêvanê min du birêz Mercan Azbay cîgirê Serokê Giştiyê Partiya Welatparêzên Kurdistanê her wiha Vahîd Aba ew jî cîgirê Serokê Giştî Partiya Welatparêzên Kurdistanê ne hûn her du jî bi xêr hatin sersera serçava re hatin. Sağ ol gelî spas. Spas. Belê mijarê me gelekin pênc hem mijarê me hene mijarê giring dê îşev bi temaşevanên xwe re wan mijarana şîrove bikin û hema yekser piştî bi xêr hatine û ez dibêjim em derbasên mijara ewilê bibin demekî di hefte berê hûn her du jî bi weftekî Partiya Welatparêzên Kurdistanê re li Başûrê Kurdistanê bûn bi mebesta serdana Partiyên Kurdistanî hema bêje we ji çar parçeyên Kurdistanê partiya li wê dît wan re danûstandina kir, hevdîtinan kir. Duwan hevdîtinan da ji bo min ya giring ya jî ji bo ku ez dixwazim temaşevanê me ew bibin hinekî jê agahdar bikin li ser rewşa Kurdistanê bi giştî ji ber ku çar parçeyên Kurdistanê we bi siyasetmedarên wan re serokê partiyên wan re hevdîtin kiriye ji bo we întibayekî çawa da bi giştî têkoşîna azadiya Kurdistanê tiştê ku niha diqewmin û herêmê û dinyayê te ama yekser biçim ba birêz Mehemedcan Azbay ew kê te çawa bû yani têbiniyê te dîtinê te evkekî çawa da cenabê te Silav rez evar baş dîsa yani wek raya giştî zane partiya me Partiya Welatparêzên Kurdistanê new dê îlonê da Kongra xuya yekîtiya çêkir Partiya Welatparêzên Kurdistanê hat damezrandin piştî partiya hat damezrandin nûnerê me li Hewlêrê birêz Orhankaya û serokê îştî kek Mustafa Özçelik ser navê partiyê daxwaza randevû pêwendiyan ji Serok Mesûd Barzanî û Partî Demokrat Kurdistanê kir. Di demekî kin da ev bersivekînî erênî hat dayîn daxwaz ji me hat kirin kî heyeta wekî çend kese hûnekîngê bin karin me tarîx tayin kir û heyeta xwe tespît kir. Roja sêzdê ma yazdan em şeş kes derbasî Başûrê Kurdistanê bûn. Birêz Mustafa Özçelik ez bûm kek Vahîd Aba kek Baran Bozkan Seval Mert û Orhankaya heyeta me ji van kesa pêk hat roja çardan birêz Mesûd Barzanî ra me hevdîtinekî baş pêkanî bi protokolekî bilind bi pêşwazî û germayekî xweş bi rastî pir berhemdar derbas bû piştî wî roja diya me Politburo QDP ra û bi partiyên Rojhilat û Rojava û yên Bakurê Kurdistanê yên li wê derê biroyê xwe vekirin wek PSK û Hapar lê bi taybetî partiyên Rojhilat hemama ji Partî Demokrat Kurdistan bigire PAK Komela Zehmetkeşan bi vana ra bi taybetî Yekkurtî bû Partiya Şûyî bû NKS bû û êde bin sîwana NKS da jî derkin derdora 17-18 nûnerên partiyên cuda hebûn
derbavi dîsa Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye heyeta wan û Partî Demokrat Kurd ya Sûrî wan ra hevdîtinên me çêbû, El Partî ra çêbû. Bigiştî yani ew helwesta me ya siyasî me girtibû û nexşa rêya xebata me bi taybetî ev danasî me partiya xwe danas kirin û hinek dîtinê xwe bi van aliyan ra parve kirin. Yek jê bi taybetî Bakurê Kurdistanê lawazbûn û têkçûna siyaseta îro desthilatdar lawazbûna xeta netewî me pêwîstiyên wî anî ziman dervayî wî li diaspora pêwîstiya hemû beşeyên Kurdistanê û partiyan bi diasporekî xurt bi lobiyekî û siyasetekî netewî heye ser vîya me dîtinê xwe vekirî eşkera me ew kir û me ji Cenabê Serok Mesûd Barzanî daxwaz kir kî di vir da wek însiyatîfekî bigire û van xebatên cuda cuda aliyên cuda cuda bangî wan bike vana bin şemsiyekî netewî da ji bo berjewendiyên netewî bixe xebatekî giştî bide ber xwe dervayî vêya ser têkiliyên navbera ev partiyên Kurdistanê yên perçe cuda cuda di wir da pêwîstiya diyalog û pêwendiyan wek emkîna ne carekî boy serdanekî an carekî du car hevdû dîtin na lê wek periyodîk divê haya merva ji hebe ve pêwîstiyê me bi heve ne her perçe taybetmendiyê wan cuda ne divê gora wan taybetmendiyan şekl û metodên xebatê pêwendiyên van partiyên siyasî Kurdistanê bi hev re hebe duê çerçeveda bû. Yek jê şî noqtek din şî wek hûn zanin hinek kevalên me ji demekî dûr dirêj e xebatekî ser arşîva Kurdî ew dikirin me proja xwişî bi hikûmeta Kurdistanê nûnerê hikûmeta Kurdistanê ra Serok Cenabê Serok Mesûd Barzanî û Polîtbûroya XDP ra û dîsa bi desteya ansiklopediya partiyê ra parve kir pir baş lê nêrînin dîtinên wan jî giştî nêzîkiyên me bûn ev xebatek baş e lê pêwîst e ev xebat di bin sîwana dewletê da be yani bi rastî ev jî daxwazekî me bû ev bi karê kesayetan karên rêsinan partiyan nîne yani me ewkekî wek pirtûkxanekî dijital avakirin karekî zahmet e divê vîya wek hikûmeta Kurdistanê lê xwedî derkeve duê çerçeve da ev dîtinê me çêbûn ez karim vîya bêjim xebatên me ji bo yekîtî û helwesta me girtiye li hemû beşeyên Kurdistanê û nav hemû partiyan da bi şiklekî germî û pêşwaziyekî xweş hat û qebûl kirin pîrozbayên xwanîn ziman kêfxweşiyê xwe me re parve kirin û xebatekî berdewam daxwaz kirin em hêvî dikin li Bakurê Kurdistanê li beşên dinê kî wek hûn zanin beriya me jî Partî Demokrata Kurdistanê Îranê di beşê wê hatibûn cemev bi hev re yekîtiya xwe ava kirin dîsa komela hewldanekî bi wî rengî çêbû em hêvî dikin li hemû beşên dinê ew partiyên nêzî hev difikirin serxeta netewî kêm zêde nêzik evin divê nav xwe da yekîtiyekî ava bikin nikarin yekîtî jî ava bikin karin nav xwe da îtîfaxan hevkariyan yani piştgiriya ev bikin nikarin bi vî rengî jî te bikarin karin nav xwe da dijberiya ev nekin lê dostanî û diyalogê nav xwe geş bikin rê li ber xetekî netewî û bihêzbûn ve bikin li heremê guhertinên siyasî çêdibin em hemû vîya baş dizanin ev çend salên dawê yani 2000 şû da ya jî
ji salê notî vir da hêdî li herêmê guhertinên siyasî, civakî û stratejîk pektên devletê desthilatdar bazarên nû ji xwe re tayin dikin. Di van bazaran da şerên wekaletî didome. Ev şer hêdî ber bi derê me baştê tê Kurdistanê jî beşendinê do li Sûriye bû rewşa Kurdên me li Rojavayê Başûrê Kurdistanê li ortê ye. Kêm zêde em naxwazin serwan şêw bikin lê divê ew mînak li ber çav ve eger em neamade bin, em ne birêxistin bin wek civat ser daxwazên netewî rêw rêbazekî me nû tune be bi rastî me tirsiyên mezin pêşiya me ne. Dîsa li Başûrê Kurdistanê piştî têkçûna Sadam şû da El-Qaide bû, Daeş bû, nizame û devletên dagîrker bû trajediya Kerkûkê yan jî 16 cotmeyê li ortê ye. Divê ji van em ders bigirin. Dîsa niha di navbera Filîstînê û İsraîl da bi taybetî jî êrişên Hamasê bû sebep kî ev şer hêdî ev alozî ber bi Îranê başî bê û îhtimalekî ew ê ber bi Tirkiye başî xuyayê ew ê bê. Divê aliyên Kurd, Partiyên Kurdistanî di vê çerçeve da bifikirin û ji niha têkiliyên navbera xwe geş bikin. Em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê me di kongreya xwe da jî û piştî kongre çendî carî gotiye divê ev xeta netewî demekî nêzik da bi hêz bibe. Me gavekî avêtiye. Ev gav bi du aliyan îro me partiyekî yekîtiya avakiriye lê bi me tenê têr nake. Dervayê me Partiyên Kurdistanî, Kesayet, Rewşenbîr, derûdorên Welatparêz dibin divê pêvajoyê da divê projeyê da cî bigirin li kêleka me rû me cî bigirin û em bi hev re dahatiya xwe ji nû va dîzayn bikin. Belê. Belê gelek spas ez ê bizvirim ba mêvanê xwe dilê Birêz Vahîd Aba Birêz Cano bas kir ku pêşniyarekî wê destekî şêwirmendî ya jî destekî grûpekî hevdîtinê di navbeyna rêxistinê û partiyên din ê Kurdistanî li beşên din hebe ku bi giştî bikaribin bişêwirin li hev, gudariya hev bikin, pirsgirêkê hev bizanibin û pêşgiriya hev jî bikin. Pêşniyarekî wê wisa çêbûye beramber û pêşniyarê bersiva aliyên din partiyên din ê ku wan re hev dîtiye bersivê wan çi bû û ji van bersiva hûn bihêwî ne ku tiştekî pêk bê. Yani tek Mehmet Can ji anî ziman rojhilata navîn ji nû ve tê dîzayn kirin û dewletên dagirker jî dixwazin destkeftiyên Kurda Kurdistanê çi destkeftiyên wan hene li dijî wan bifetisînin wan destkeftiyan jî ji destê wan bigirin. Ji bo em bêjin ki destkeftiyên Kurd û Kurdistanê biparêzin çawa dagirkerên me yan jî organîzatorên rojhilata navîn bi proje bin divê Kurd jî proja wanê wan bi xwe hebe yanî proja wanê netewî hebe. Ji bo wê jî nêrînên me wekem bêj pêşniyarê me hebû ki koordînasyonek di nav her çar perçeyên Kurdistanê partiyên her çar perçeyê Kurdistanê hebe. Me van pêşniyariyên xwe ji tev tên ke hevdîtinê me partiyeke wan re hevdîtin kir me pêşniyariya xwe ji tev de grûpa bir û hemaman bêjî ki tev tên grûpa ji gotin kî pêwîst e. Çima pêwîst e? Lewra em dibînin em bêjin ki erê Başûrê Kurdistan federalizm heye ji alîkî de hikûmeta Iraqê ji alîkî de İran ji alîkî de Tirkiye
او جالی کی ده ینک یعنی بیشن کی ماشاین یعنی کرد لبله ماشاین وان داگر کرن دخوازن yani wan destkeftîya pûş bikin û tune bikin. İja divê yên daxwaza millî netewî demokratîk Kurdistanî jî divê di nav wan de jî koordînasyonek hebekî karibin destkeftîya xwe biparêzin. Di wî warî de yani evê pêşniyariya me ji hêla her بشكل چار پرچین هفدیتنه که ما پارتیان که ما وان دید هر چار پرچه کردستانی بون وان براستی نرینک قیمت دیتن و yani tabii ve evji de nav xwe yani çi mezin bikin yani gotin tişkî baş dibe û divê di nav perçaya de koordinasyonek hebekî yani em bêjin ki me ji wan re got ki divê her perçe em bêjin ki wexta siyasetekê dimeşîne zanibekî perçê dinê Kurdên perçê dinê wê çi zerarê bin yan jî kara wan heye tune yan zerar wê çi qesî bibin yani hesabê perçê dinê jî bikin ne bes hesabê perçê xwe bikin wî havî ji bo wê jî divê koordînasyonek çê bibe di nav her parçayan de vê pêşniyariya me hemam vêjikî tevdên gruba di cî de dît. Belê. Ji xeyên gotinin Birêz Mihemed Can tiştê ku tu bikaribî temam bikî heye ya zê pirsekî din bikin? Vêjikî tevdên serdana me wek dibe ya çîkir lê belê wek psikolojîk em bêjin ki me nêrînên xwe siyaseta xwe ji bo em bêjin ki Bakurê Kurdistan ji bo çar perçê Kurdistan û ji bo Rojhilata navî me par vekir û me nêrîke hema em bêjin ki nêrî yani ev siyaseta me yani ji aliyên hema bêjin ki tevdên gruba hat pesend kirin gotin siyasetek rast e û divê mesela daha pêşiyek mesela bêjin ki em ji bo Bakurê Kurdistanê me got ki divê xetek millî û demokratîk xurt hebe me gavek avêt em du partî hatin cemhevdû û em dibêjin ev nebese divê em vê xetê daha xurttir bikin daha firehtir bikin û ji bo wê jî yani em vekirîne bi her havî vekirîne bi hevkariya bi yekkirina partiya bi her havî ittifaqê em hazirin vê siyaseta me siyaseta yekîtî yani em bêjin ki ji aliyên partiyên dinê jî qebûlbar hat dîtin yani gotin ki ihtiyaciya Bakurê Kurdistanê ji xetek millî û demokratîk û xurt heye ji bo Başûrê Kurdistan jî yani fêda ev xeta demokratîk xurt bibe vê fêda wê li Başûrê Kurdistanê jî be û wê li Bakurê Kurdistanê be û ji bo ittifaqên ji bo koordînasyona her çar parçê Kurdistanê jî wê daha baştir be. Belê. Gelekî spas. Birêz Mihemed Can wextê ku te navê partiya Rêzkir ew partî û rêxistinên aliyên ku we hev dîtine bala mikişan navê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistan tu de derbas nebû. Gelo we ji wan nexwast ya wan randewu nedane ya jî çima we hev nedît? Ya bi rastî me randevu ji hemû partiyan ji hemû aliyan xwest lê sebeb ne jarî me bû ji wan bûn bersîva dan me gotin ki di demekî kin de me qongra xwe çêkiriye
او کسین پیوندار و علاقه دا برپسیار کنه و هاتنه گوهرتن هون جاره کی دن لیبورینا خوش مخواستن گوتن جاره کی دن هون او بکن داخوازا خو وک نویسکی جمعه بشین همه برسی بدن جبر کو یکیتی برسی و همه درین دا یعنی او چه نبو ام نشون سلیمانیه من نخواستم بالیه کی را لسلیمانیه هرنجم منیک پارتیا و هنیک پارتیا شوی مگو برا اف بمینه جارا دویم اگر مکینگه و راندوو دان همه هرن او پارتیان لسلیمانیه گورانه پارتیا سوسیالیست حاجی محمد محمود او و یکیتی falan buan raşi ama evditini bükün duyu hali da jalime de tüp perskere ku problem tine de vek tekniki problem jali yene ke bu kongra o rojava wan da girdi bu ama evidarın de demek nezi da bersi vek bidinme em buan raşi evditini bükün o nerine buan raşi parve bükün بله گلکی سپاس دوی وارد اگر تشتکی دن کن لیزه دب کن تنبن در بازی خالا خواهی دنی دبن ایدو دیاد بن yani adukhazım beke mas tişeki bejim brasi gavadin medisa got pevajo ki per gring da derbasvin bu yere engelli gring de kavmin le hereme lel evçilu 5 sale be taybeti li Bakure Kurdistan'e em bi rewşekî awarta da dijîn dibe bêhêvîtî û bêrêxistinbûnê pêşîlê bêgirtin ew kesên şahsiyet, grup, derdor, partiyên xwe netewî pênase dikin dibe ji bo rêxistinekî bihêz xebat bikin. Rêxistina herî xirab ji bêrêxistinbûnê baştir e. Ji bo wî şî ew dixwazim pîremêr gotibû ki li meydanê deng ve دنگی تا کود که او کل باتا قید او کدوم فکری هیا جویه dengimin dibe nizam. Yani problem piramer dibe li meydanê herkes bedenge ku dijmin dişke herkes laenge براسي دبي ام اف باو باوزن تيف يا ببينن غوراوي آمادكار بن جبوي شي ام جاردن جدرو دوره ولات باريس مجتمع پرور كردستاني داخواز دكن بچه آواي دبي بكيجان جي لكيجان بشي خوب ريخسن بكن يعني بي ريخسن بون توريا بي ريخسن بوني ورخنكرين گلي غازı تشكيش كرداران aynı دبی ام گوره دمی خوب رئیسن بکن بهز بکن و ببین برسیف جبویشی مخواست بتایبتی به پیامه بدم همو آلیگرن ما دسوزن ما و کردستانیان براسی اف خبات به آلیه کی به پارتیه کی پیک نای بله بله گلک سپاس ام در بازی خالا خواهی دنید بن خالا مید دیا اون زانن her 4 sal careki Türkiye û Bakurê Kurdistanê jî helbijartin çêdibin. Divî sala pêşiya me da meha adarê de dawiya meha adarê de di helbijartinên herêmî çêbibin. Jin hava rojev ya jî siyaseta li Tirkiye ya jî û Bakurê Kurdistanê hêdî germ dibe dikele û em dibînin di medya civakî da hinek alî bihevra dest pê kirin hevdîtina çêdikin ez behsa aliyê Tirkiye nakim ez behsa aliyê Kurdistanê dikim wê rojê di dîmenekî da Mehmed Emîn kardeş dibêje em hazirin ku em ê ji bo ew kê bi HDP ra ya ji HDP ra peywendiya daynin piştê wî di civînekî de ku di rojnama PSK de hatibû belakirin PSK û HDP hevdîtinekî çêkirin her çend têda dibêjin işte ji bo filan tiştî lê em pê ew dikin ku ya ji pêşbîn dibînin ku ji mesele helbijartina ya di rojevê da ye millet hinek hesaba dike
دو بو پیر بو سروکی گشتی پارتیا ولات پارێزên Kurdistanê di Kurdistan 24 da bi heman mijarî ewkekî dîtinê xwe eşkere kir got ku li Bakurê Kurdistanê ji bo şaredariyan li Kurdistanê dibe rêyekî pêvajoyekî ewkekî din were rojevê ku em bikarbin bi giştî bajarê xwe baş îdare bikin, bajarê xwe birêve bibin, bajarê xwe wek xwe birêve bibin. Ez ê hema ji bo wî biçim vahî aba ji bo van helbijartina hevdîtina ji nihava aliyekî Kurdistanî ku bêjin Kurdistanî ku em dibêjin tu ewkekî karekî wisa heye ya tune ya ji hevdîtinê wisa heye di navbera partiyan da û eger tune çima û hevdîtinên ê dinê ji bo şaredariyên Kurdistanê hûn çawa dibînin? Birêz Vahîd? Denk girtî bo nam denk vekir. Yani em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê yani hûn dizanin em dibêjin ki divê yani di nav partiya me de jî û di nav bajarê me de jî divê hilbijartên yan jî biryardayên demokratîk be. Em wek Partiya Welatparêzên Kurdistan ji tevdên alîgir û endamê xwe em ê çi bikin wê bi fêda bajarê me be, fêda welatê me be. Divê hesasiyetê em biryarên xwe siyasî didin. Ji bo hilbijartina jî, ji bo biryarên dinê jî. û ji bo wê jî em dibêjin ki divê her bajar dînamîkên wê yani saziyên sivîl, rûspiyên wan, partiyên siyasî em tevde werin cem hevdû û bi hevdû re em ê xwe çawa îdare bikin wê kî me îdare bike. Em biryara xwe bajarê Kurdiyên bajar bira wê biryarê bidin. Neke em bêjin ki qeyûmek ya jî hinek biryar bidin me viya hilbijart evê we îdare bike. Em dibin em Kurd divê numûneyek nû ji xwe re bikin. Yani em bêjin ki em tevdên dînamîkên bajar bi hevdû re biryara xwe bidin wê kî me îdare bike. û em dibêjin ki wek em bêjin ki di bajarên Kurdistanê hûn dizanin hilbijartinên herêmî çê dibin, çend meşrûm de jî dewlet çawa em bêjin ki berî hilbijartina wê kî wek namzet be ew wek qeyûm tê avêtin neke ji gel tê pirsîn wê kî wê çawa îdare bike. Ew wek qeyûm tê, paşê qeyûmekî dinê îjayê dewletê tê. Wexta qeyûmê dewletê jî tê, em bêjin ki bertek wek em bêjin ki Kurdiyên bajêr bertekek Kurd nîşan nadin çünkü ne ke ew ne em bêjin ki wexta yên şaredar hatiye hilbijartin ya ji berî wê ne xudiye proje wê kî bibe şaredar ji bo wê bertekê wan kêm dibe. Eger em bêjin ki tevdên dînamîkên bajêr bi hevdû re biryara xwe bikin yek û ser însan û çawa wê îdarekirin wî hewî li hev bikin, wê çaxê dewlet bi xwe jî nikare qeyûma bavêservan lewra tevdên dînamîk bi hevdû re wê bertek nîşan bidin. Ji bo wî hewî jî em dibêjin dibên her bajar ew bi xwe dînamîkên wî bajar bi xwe namzetê xwe derxin û em proja Kurda wek proja Kurda Kurd bajarê xwe bi xwe îdare dikin.
Yani em bejik ne bak em bejik mesela em bak mesela ne tevili bilir. Bajarı me debe bebe numune. Ji pakıcıya bigire, karubarê belediye bigire, ji em bêjikê nexşa wê bigire, şînayiya wê bigire, dibe em numûna xwe, numûna Kurda ava bikin. Di mesela şaradariye, mesela hilbijartina. Belê gelekî spas. Birêz Mehmed Can, tiştekî li vî mijar vî ku tu zêde bikî bi rastî birêz Vahîd behs kir. Yani wextê ku em dibînin di ser hilbijartina van ya jî di ser ewkên li Bakurê Kurdistanê du alî qayûm heye. Yek ji destpêkê de qayûm heye ku dibêje îlla filan kes herçend xelq bêje ya jî endamê wan partiya bêjin filan kes em dixwazin filan kes be di dawiyê da ê serdestê wan ewkê berpirsê partiyên wan e dibêjin na eva bi awakî qayûm e û awakî din jî dewlet dibêje ez qezanc nekim jî ez ê dest dayînim ser merfê xwe dayînim wê hûn nikarin îdare bikin. Bi rastî ev sîstema ku niha birêz Serokê Giştiyê Partiya Welatparêzên Kurdistanê Mustefa Özçelik jî di Kurdistan 24 de eşkere kir û niha jî birêz Vahîd ava hinekî Kûrî serva çû. Eva di nav Kurdistanê de hûn pê bawerin di vî demahayê ranta, di vî demahayê ku destekî cêba kî de kevşnîne û di vî demahayê ku dewlet bi hemî aliya bi hemî ew keva dileyîze ku ev proja ya jî ev daxwaz ya jî ev dîtinê hev ser bikeve. Yani ez dixwazim Kurtayê vêya bêjim hani hilbijartin wek hûn zanin hilbijartinê parlamento û hilbijartinê şaredariyan ji hev cuda ne em cuda dinêxînin. Ev demên derbas bûn salên nêzik da me çendî car îtîfaqên ser parlamento û hilbijartinan şaredariyan dît ki ev îtîfaq û projeyên hanê ne ji bo berjewendiyê netewa Kurd bû. Ji bo berjewendiyên şahsî, ji bo berjewendiyên partî û gruban bû, ji bo kursiyan bûn. Bi rastî bi ser neket heta wî encamê wî şîro. Îro dîsam ketine wê pêvajoyekê, ev pêvajo germ dibe her êdî kele û her aliyekî dîtinên xwe tînin zaman lê her kes dibe ji bo min ez vîya dixwazim. Kes nabêje gelê Kurd ji bo çareseriyekî mayînde ka em çawa gav bavêje nebe çawa îtîfaqekî ser astên netewî millî ava bikin divir da tewke dema hilbijartinan da her çi hikmete hemû aliyên Kurdî ê xwisa pênase dikin wexta hilbijartinan da deriyê hev lê dixin. Beriya wî haya wan ew tîne diyalog û pêwendî û ev ya şî bi serê xwe problemek e. Siyaseta hilbijartinan îtîfaq ya şî hinek xebatên hev par divê ser îlke û prensîban çêbibe. İlke û prensîbê me çi ne hebe ji bo demkî ji bo hinek tişta kursiyan bi dest bixin an jî ji bo milletê xwe ji bo netewa xwe ji bo siyasetekî stratejîk hinek gavên bingehîn em ê bavêjin. Dûr da divê em zelal bin. Bi rastî wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê ve pêvajoyê da ki demekî nêzik me Partiya Oda Mesrandiye lê dîtinê me dîsa zelalin di vî alî da em di hemû ewkan da ew birê dîtina we yanî ziman û birêz Mustafa Özçelikî anî ziman me çar me berê li Diyarbekir serokê Odeya Bazirganî birêz Mehmet Qayara me parve kir çendîn aliyên Kurdî hevûn me wê demê beriya yekîtiyê bi wan re hev dîtin kir. Dîsa platforma komelên mehilî hebûn me bi wan re parve kir. Yani ev dîtinan me demekî dirêj me dîsa bi raya giştî re parve kir. Lê îro hinekî din wî girtin bawekî din
برای گشتی را پارو دکن وکی وکی لیم دزانن گیجده هزاره وردا دولت جالیه کی قایم خدا بجه سیاست دستلاتار شی جالیه کی دم قایم خو آنجی قومسر خدا بجه انسان تن هل بجارتن جدانه لی انسان پشوان دوان اداره دکن جدانه ام لهم بره و سیاستنه ام دوید اگر براسی ev civat yaşı bajar insan makul herkes kar belser hemfikir ve beje ev insan kare bir bajarı temsil bike parti reaksin sivil sazi karbin o PKT'nin bir bajarı karbin bejin temsiliyet ama dıvırdaya em pişkiriyevim ve çare ne devlet kare kayyuma bağveje ne ji partiye ki anji aliye ki ser وان کسان زختا بکه آنجوان گروه بکه یعنی بری هشته شاردریال دیاربکر و که هنج زانه مهدی زانه جالیه گله کرده ما هاته وکرن لی مخابن بس دمکن دا دربه چه بو میناکا شاردریه کی پیکاتی چه نبو دیسا لالیه ترکیه و که فاسا فکری سنمز سرناوه شورشگری اوکر لید میناکم به وی رنگی هر هودان چه بو بشی اوکن ام دبیجم بخاطا ملی به شیوهی که ملی باجارن کردان دبی برندامه کی کرد کی جالی جواتا کرد و جه به حسکرن و ایرادا ملت کرد کار به تمثیل بکه بویا وی اف PKT وی بازار کارن پشکریا بیا بکن ام ویا وی فکر د پارزن لی راسیا جواتا مو راسیا ایرو ام تدانه شی او شی جدایه دو alien deslatar hene civat navwan da hatiye dor peşkerin brasi eme çıkar karmın denge bugünün raya geçti ev şi G2 perseye bele geleki spas brez vahit az bavar dikim da hafta bere lwane berpers bu serokeki hedef ev proje ku brez Mustafa Özçelik ve roje ani zaman o iro hunji basa proje etkin lwane ani zaman god ve em mebriyara ki girtiye ku de namzaten me bajar hel bijere le peşti ve Diyarbakır yajil deredin civin çekirin le dve aynı tecrübeler le dve dawiye da de parti biryar bide hem we khastin we ew ki van peşniyare ve yajî dîtinin ve partiya olat Parêzên Kurdistanê bi awa kî dejenere bikin ya jî bi awa kî bînin holê û paşê jî di dawiyê da jî viya anî ziman û xeyên ji wê jî partiyên din wek Haqpar wek partiyên din Kurdistanî ji bo vî çiqasa germin çiqasa nêzîkin hûn dikarin hinekî behsa wan bikin yani fikra me fikrek niştimani Kurdistaniye. Yani em dibêjin berî her tiştî bajarê me û welatê me. Em bi xwe bajarê xwe birêv bibin. Lê yani em bêjin ki hûn dizanin grûpên desthilatdar carna projeyên baş desta biçin ji bo ke pûç bikin. Em wek wan nabêjin. Em dibêjin em tevde bi hevdûre biryarên ji bo bajar em bi hevdûre bidin. Neke em bêjin ki hinek bidin û hinek jî bimeşînin. Na. Em bi hevdûre bajarê xwe îdare bikin. Eveya yani em dibêjin bajarê me welatê me em ê xwe îdare bikin. Yani ev bajarê Kurda ye, ev proje Kurdewarî ye. Yani em divê belediye me şaredariyê me jî projeyên wanî niştimanî hebe. Bi her havî bibin mînak
جبوه ام دبیجن جه قیوم را نه یعنی جه هر دو آلیار جه قیومی هر دو آلیار جه نه باجار خودین باجاربانین وی باجارین نکه انک جدور و وقت پیبک ترکی دبی به کماندا که uzaktan kumanda نه خودین باجاربانین باجاریین وی باجارینه او دینامیکین وی باجاری دیاره yani saziyên sivîlên Rûspiyên navcivatê ne partiyên siyasî ne tevde em bi hevdû re em ê bajarê xwe çawa pêş bixin em ê bajarê xwe çawa îdare bikin em ê çawa em bêjin ki sîstemek kurdawarî dînin neke em bêjin ki sîstemek rantê dînin lêbelê ji alîkî de وگو لوانه ویا دبیجن لبنه دبینی تجی یعنی هف دیترین جبو ام بیجن که قلتقا جبو هنتشتا جوانا جی دیگه پروژه من نه اوه پروژه من دینامیکین باشر تبده ورنجه مبدو یرو ام بیجن که ده دیاربکر 108 چند سازی سیویل جبو ارتش هاتمون جمعدو چند پارتی هنه چند ام بجگی روسپیین باجر ام تبده ورن جمعدو اوی باجاری و کی daha baştır کی بلیاقات اداره بکن ام بهدور گفتگو بکن و بهدور بریاد بکن لبنه ایوان نبوی شکلیه ایوان yani جبو که پوش بکن و فکره پوش بکن نرینین وقت دبی نرینن ما yani دخوازم پوش بکن لی ام ویا چیک نکن ام ایروژی دبیشن دبیشن که دبی yani mesela şaredariye ne vakil bijartinin dine yani ne vakil bijartinin parlamentoya Kürt dibê xwe idare bikin wek Kürt xwe idare bikin Kurdawarî idare bikin wî havî de em dibên dînamîkên bajar dibê werin cem hevdû û bi hevdû re biryarê bidin. Belê gelekî spas. Birêz can eger tiştek din tune ve ez derbas dikim. Belê em derbazê xala dinê bin doza Vartenîsê ava 30 sala bi navê wî navê Vartenîsê û bi navê doza Vartenîsê 30 sale dozekeye di dome lê dawiya hat heftekî ber sê roj berê niha dewlet dadgeha Tirkiye bi biryarekî dibêje ku 30 sal li ser wî dozî ve derbas biye ji bo wî êdî ew doz hatiye girtin dê were girtin ya jî girtin دویدا چه بود سه جوتمه 1993 دا د اپراسیونه کی لشکرین ترکیه دا آویتون سر گند وارتنیسه که گنده کی گریدای موشیه مالکی شوتاندن دوی مالی دا نشتجی مالی زاروک جن میر مزن کالپیر نه کس شوتین و herkes zanı bu kukiye ku devlet bxatiye askeri bxatiye ve derê şewtan diye lê heta na qisasê wî ji aliyê devletê ve xalq zaneke ya jî Kurd jî zaneke qisasê devletê ve ji aliyê devletê ve qisas nate diyar kirin û dozê jî ji wîşê rakirin birin avêtin Qiriqele ku xweyê dozê jî nikar be zahmet be biçim ben ya jî mehamiye wan avukatê wan zahmet be nikar be biçim ben yani asten kirin lê 30 sal ew doz doman di dawiyê da gotin wala mixabin qisas diyar nîne ji bo wî jî ev doza hate girtin îca Birêz Mehmedcan ez viya ştet pirsim helbet li eva neye ayê keme li Bakurê Kurdistanê qewmiye
û dê jî jî gelekî dozên wiha hene dê wernegirtin jî dê qisasî wan jî wekî heftekî berê avukatê ku li Diyarbekirê di binê minara çarpê da ku hate kuştin 8 sal e qisasê ku dewlete herkes zane ki filmê wî heye nizanim çî wî heye lê 8 sal wî jî diyar nakin û ji wek viya doz gelek doz hene cenabê te çi dibêjî? Ya dîroka me dîrokekî bi rastî êşwele me. Yani 8 salê dawiyên binêrin ji Koşkirî bigire heta Dêrsim, Geliyê Zîlan û heta vê îro bi sedan heta zêdetir em karin bûyeran pêyev rêz bikin û her yek ji yekî trajedî, travma û qetliam û heta jenosayd ki hatiye kirin. Wek hûn zanin Dêrsimê دوه دمه دا جلال bayar بخو و احسان صبری چالیانگی بیرانی نخدا دبیجه دیسا سابیا گوشچن او پیلوتا کجاره یکم بمبای گازه جاره سر ملت کردار جان بو او بخو بیرانی نخدا دبیجه مل درسمه بمبای جاره بکارانین de şikeftanda meagir beri şikeftanda zaru zinç ve qeyreni wan de çu asimana Geliyê Zîlan dîsa xwîna hat herkandin ew çemên wê derê ava wê sor bû û hêşî hestiyên wan hêşî ew herem ciyekî qedex kiriye em bên demê nêzik da 40 salên dawiyê em karin gelek ciyan minak bidin yani cizrê bigirin lecê qetliamên wê derê dîgore qulpe şewatên bi wî awayî dîsa Ceylan Önkol zarokekî keşkekî 12 salî bû Uğur Qaymas dîsa lawkekî 11 salî bû Musa Enter Parezer Tahir Elçî an jî bi dehan em karin hemû wek bûyera Vartinîsê rastî ev bûyerên hanê ew kiryarên ku jaliyê hêzên dewletê ve tê kirin bi zanetin nayên mehkeme kirin rêlber mehkemeyê tê girtin nayên avukatên malbatê her wê derê dibin nav bajarên taybetî şî nijadperestên Türk serdestin li wan dera mehkeme bikartînin ji bo ku kes nikar be doza xwe ew dozên diçin wirşî li gora demê dirêj dikin tê wextekî sera derbasî ve divê Tirkî zaman aşimi û wan dawa dozan têkî dibin ev siyasetekî dewletê ne siyasetekî wisa ser bûyerekî an şevkî ev siyasetekî sistematik e li emberê milletê Kurd lewra hebûna xwe ser tunebûna me ava kirine ji ber wî jî nailin em bi tu avayî xwe îfade bikin an şî doza xwe dawa xwe biparêzin Mahkemên Avrupa mafên mirovan yanî biryarê girtinekî mahkemê wan qebûl nakin dij derkeve an mahkema esasiya bingehîna anayasa biryarek dide mesela ji bo Selahattin Demirtaş ji bo Osman Kavala jî lê mahkema bin wî a nizm yargıtayê an jî mahkemên herêmî divê em biryara wî nas nakin a anayasa xwe yani huquqa xwe civatekî dewletekî huquqa xwe naz neke bê huquq ve her tiş li beşta wan tê her kiras li beşta wan tê yani bi rastî ev 8 sale ev bê huquqî ser milletê Kurd be biya min komkujiya Vartinîsî bi vî rengiye yani malbatekî li ber çavê keşkekî wê demê tê xilaskirin dêw bavê wê xuşkê wî birayê wê dişewtînin o kirine kiryar dane bellîne navê wan eşkere ye
ifade leşkerin ve demet operasyonu de buna ifade vanaya ev kesin iro berpisyare ve ki albaya ki li Türkiye dışı devlet bu xaze de rojeki da kare derha ber mahkeme le mixabin ve ki gelek bu yerin dinşi servi de girtin. Yani bir rengi bir sedan bu yer henem karın vana ve minakşi nişan bidin. Ev politika devletiye, politika ki esasiye. Bele gelek ispas brez vayt aba cenab-ı tedvivari da txazet tişteki kutule tamam biki heye. Mesela vakta merev be devlet be milleteki be devlet be van tişta ten sere van وەکەم بێژن کی مافرین خۆشی ئەم نکارن بپارێزن چونکی ئەم بێژن کی دەولەتین داگیرکەر یانی ئەم محکەمەی وان عەدالەت لێتونە وەختا مەسەلە دبە کورد تو تشتێک نۆرماڵ پێباژۆ پێک نینن وەکە ئەم بێژن کی ئاڵبای orduye de askere, leşkere de hakevi de yani çika gırtine de dain vakta dema am bejiki nehte sal beri pe vajoya de bejin aşiti dve de mede de hakevi de gırtın hat dain de orduye de tabete le beri veya pekni nain. Mesela Kürt be, jibo Türkiye ev ne hukuk demeşe ne adalet heye tiştek. Ev tebde her tişti jibo beka devleta xwe bikartin. Jibo veji dibe Kürt, jibo Kürt buna xwe çi gav pêwîst be, çi xebas pêwîst be dibe bikin. Jibo ke em bêjin ki xwe yani temsiliya xwe û em bêjin ki mafên xwe bi dest bixin divê statûyek ji bo milletê xwe bixwazin. Wexta statûyek merevtûr nebe van tişta her tên serê me. Belê gelek spas em ê derbasî xala xwe dinê bibin. Xala çara em dizanin ku anha bi rastî hinek alî ji ber ku ji bo xwe karekî pîroz, ji bo xwe karekî pêwîst, ji bo xwe karekî ku divê bibe dibînin bi mesela ziman re mijûl dibin, mesela zimantînê rojevê ji bo wî dixwazin pêngava bavê jî ji bo wî kar bikin. Li kêleka wî hinekî jî ji bo ku carna ji bo menfaet ji bo bikevne modê ji bo bikevne di nav civakê de were xuyakirin ji bo berjewendiyê xwe viya bikartînin. Li Kurdistanê li taybet li Bakurê Kurdistanê çendîn sal e tu devê kî vedkî devê kîja rêxistinê kîja kesekî ku welatparêz e ya jî dibêje ez Kurdim Kurdayetî dikim mesela zimantîne pêş taybet salê hay dawiyê lê bala min kişand bûyerekî bala min kişand ji bo îro min anî xiste rojevê jinekî Başûrê Koreyê ku navê Hûna Jong Lee 57 salî ye li 6-7 bajara geriya ye dawiyê de ji Diyarbekirê hez kiriye hatiye Diyarbekirê ava hemî normal in ku li wê bijî jî lê ji bo ku Diyarbekirê bimîne fêrê zimanê Tirkî dibe û diçe zankoya Dîcle divê de keve pirsên hat li wê pirs dibîne û jê pirsin dibe ji bo ku ez bixwazim ji bo ku min ji Diyarbekir hez kiriye ji bo ku ez bixwazim li Diyarbekir bimînim bijîm divê ez fêrê zimanê Tirkî bibim bi rastî ava ji bo min hinekî balkêş bû û ji bo gelo nizanim ew kesên ew der û dorên ku bi ziman va ew qisa eleqe derin ji bo Diyarbekiriya tê çi manê ez wî nizanim divê meriv ji viya ji Diyarbekiriya pirse û ji bo cenabê te pirsim birêz Vahîd ku cenabê te ava demekî dirêj e di nav
پلتفرما زمان کردی دا اکتیو تدا کار دکه گلو هون چت کارم بیجن بو وی گوتنی چت کارم بیجن گلو شرمین از دیاربکر کو یک بار بیجاش بو کال دیاربکر بیجیم دوی سفر ترکی بب yani çava şerma asıl yem keme idare dikin. Bajarê Kurdayê lê belê desthilatdar zimanekî dinê li me ferz dikin. Yani di dibistanê de, di bazarê de, di gelek ciyan de zimanekî dinê li me ferz dikin. û asimilasyoneke 100 sale li dijî Kurda didomînin û ji ber ke Diyarbekir ji bo Kurda bajarekî qedîm û wek paytextê dîtin polîtikayên dewletê jî li dij Kurda li dij zimanê Kurda li Diyarbekir daha bêtir em bêjin ki pêk dînin û ji bo wê jî yani li Diyarbekir zimanê bazarê mixabin bûye Tirkî. Erê yani piraniyên bajarvaniyên Diyarbekir bi Kurdî zanin lê belê zimanê bazarê bûye Tirkî. Ji bo wê jî bi rastî divê polîtikayên me jî yên Kurda jî li dij asimilasyonê ve çawa rawestin. Wek nimûne wek ve jî behs kir divê yani em bêjin ki ez jî wek çalakvanekê platforma zimanê Kurdî me pêşniyariyên xwe ji em bêjin ki şaredarên bêdira yani desthilatdarên bêdira divê ji bo ke zimanekî bijî divê ji aliyên zaroka de bikaranîn. Ji bo wê jî pêşniyariyê me ji bo dema şaredar em bêjin ki ji xwe re digotin em Kurd partiyên Kurda em hatine hilbijartin me pêşniyariyê me hebû. Me digot ki wek platforma zimanê Kurdî ji bo ke zimanê Kurdî li bajar bibe serdest divê ji aliyê zaroka de bê axiftin ji bo wê jî li her taxê qirêşên zimanê Kurdî bibin. Qirêşên belaş ji bo zaroka bi zimanê Kurdî bibin. û ji bo wê jî yani niha em dibînin li Diyarbekir gelek berê gelek yani di tevdên taxa de mehela de digotin yani çika gel yani çikeke avayî ki hebû nizanim a çi me jî got ji dêvlevana em qirêşên zimanê xwe bikin. Mesela em bêjin ki li Diyarbekir demekê yani biçûk jî nimûnek zarokîstan vebû gelek bi hezaran Kurd yani em bêjin ki yên Diyarbekir zarokê xwe xwastin bişin zarokîstan fêrî zimanê xwe bibin. Divê merev rê û rêbaz jêr bibîne ki pêşiya asimilasyonê bigire û zimanê xwe biparêze. Belê. Birêz Mehmed Can ez ê bêm bate rast e Diyarbekir ji ber ku bêjin di çavê dijmin de wek bajarekî mezin ji ber çavê dijmin de wek hemî siyaseta Kurdistanê taybetê Bakurê Kurdistanê ji wê vatê îdare kirin ji wê dertê ji wê vatê îdare kirin elbet aliya asimilasyonê ve jî dewlet zora xwe bi qasê wî jî bide wê derê rast e lê ku em lê dinirin di pêvajoya 20 salê hay dawiyê da nêzîkî 15 sal bajar di destê Xwedê giravî bêjim di destên şaredarên Kurd da bûn ê partiyên ku digotin em doza gelê Kurda diparêjin doza Kurdistaniya dikin destê wan da bûn lê bi qasê ku Birêz Vahîd dibêje
نه کرشکیه نه حولکیش با زمانه نه حولکیش با پیشتاخستن یعنی لدش اسیمیلاسیون پینگاون ارنی هاتی آویتن o dîsa dibêjim rast e siyaseta Bakurê Kurdistanê belkî cihêrî germ Diyarbekirê ji wê ve dertê lê divê madem ji bo siyaseta Kurdistanî ji wê ve dest pê dike ji wê ve destê divê siyaseta Kurdistanî jî hewlekî wisa bide ku li bajarên taybet li bajarên Diyarbekirê ku asîmilasyona beramber zimanê Kurdî kêmtir bibe divî warî de az bixwe wextê dişopînim gelekê masî hene cenab-ı te çi dibêje yani bi rastî ev minjar bi serê xwe mijarekî giring e divê merser wî bisekine yani berî her tiştî wek siyasetmedar wek siyaseten em pêşî rexne li nifşê xwişî bikin salên heştê yani salê heftê şû da şoreşkerên me yên siyasetmedar û gurbên me wê demê piranî çawa dest bi xebatên û kirin bername belavo kovar bi zimanê Tirkiye û kin propaganda xwe bi wî awayî kirin em jî di wî alî da wek gunehkarên vê siyasetê ne divê viya em li serî da bînin ziman Diyarbekirî niha nifşê heye tu çawa ji wan pirsî tu ne Kurdî tu çima Tirkî Kurdî nizanî divê anlıyorum ama konuşamıyorum ev rastiya Diyarbekir'e bele jinekê Koreyî hatiye Diyarbekir wek insanekî xerîb lê li vir dît ki Diyarbekir wek bajarê Tirka tê zimanê serdest zimanê Tirkiye wê jî biryar daye ki ez ê boy li vî bajarê bijim Tirkî fêr bim eger di kolanan da eger di jiyanê da di nav bajar da dengê Kurdî awazên Kurdî ew hêzbûna Kurdî cilûbergên Kurdî desthilatdar biya ew jinî ji xwe got ez Kurdî fêrî Kurdî bibim ji ber ku demekî divirdakî masî ha divirda çi ye îro em dinerin partiyên me siyasî bi taybetî rojeva xwe belavokên xwe ragihandinên xwe propagandayên xwe bi Tirkî dikin di navendên wan da bi Tirkî tê naxaftin ça tu pêşengê ve civatê bî tu Tirkî bi kar bînî ew ê insanên ji rêzê an jî esnaf ew ê bi rahatî vî bike divir da divê siyasetmedaran an jî partiyan rehne bike em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê biryara me heye me di kongra xwe da jî û di bername û tûska xwe da jî zimanê me yê fermî zimanê Kurdî ye di zaravên kurmancî û zazakî esasiye divê her endamê me fêrî her du zaravan jî bibe o bi hemû civîn û bernaman da jî bi Kurdî biaxe bi Kurdî binivîsine raporê xwe bi Kurdî bîne ev ya wek prensîp wek îlke partiya me ye ev ya me xistiye tûzka xwe jî me xistiye bernamê jî em ser vîya divir da ez dixwazim bal bînim ser devleta Türk 2014 dozan vir da ew piştî TRT Kurdî wek tiştekî gavekî avêt xwest zimanê kurban Kurdî wek zimanê bijarte mektebanan bê di wê demê da bi taybetî eğitim sen ki xwedêgiravî sendîqayekî pêşverû û çepkir bû li hember derketin daxwaza zimanê dayîkê dibe tûzika wan de hebû rabûn derxistin o neiştin ev partiya desthilatdar di wê demê da ji gel re nexwestin kî malbat zarokê xwe ra bêjin her mektebê da vî zimanê wek zimanê bijarte mafekî biçûk veşî bile di dîwar da em karvin tuğlakî jî derxin wî bi dest bixin neiştin rê li bergirtin gotin viya tiştekî xapandinê ye nizam siyasetekî ew haye viya ye anîn bi partiyekî desthilatdar ve girêdan Levan salê dawiyê hinek aliyên partiyên netewî partiyên Kurdistanî aliyên Kurdistanî û hinek derdorên hezkirên ziman xwestin di mekteban da di dema ew kirina
Dersên bijarte zimanê Kurdî bê pejrandin, xebatekî kirin. Salekî 23,000 ew kir, peyra 50,000 insan ew kir. Lê dîsa ji ber ku siyasetekî berdewam çê nebû, îsal xuya ye wê ev hejmar pir kêm bibe. Yani ça ev helwest ya ev siyaset hat meşandin destpêkê de devletê du mamosteyê Kurdî tayinawan derxist. Sala din ça hejmar zêde bû, pêncî mamosteyê Kurd tayinawan derxistin. Yani hinek tiştan da siyaseten jî eger Partiyên Kurdistanî bi rastî ziman ji bo propaganda xwe boyê xebata xwe bi kar neynin, karin hinek tişta bi dest bixin. Ev demekî dirêje Partiyên Kurdistanî ser ziman xebatekî dikin, lê di pratikê de bi rastî gavekî erênî nehatiye avêtin. Kek di navê platformê de xebat dike û baş zane gavadinanî ziman ji bo. Yani kemasî şaredariyên destê HDP an jî berdewamiya wan partiya da bû, di dema xwe de karbûn li her taxekî xirêşekî vekirina. Hinek park, hinek navendin ji bo zarokan, ji bo wan teşwîk bikin. Yani gelek xebatên bi vî alî karbûn bikirina. Lê rê berber nekirin. Çenga ve wek şekle navetin ew jî ji bo propaganda xwe û boy karbin raya Kurdî milletê Kurd bigirin. Ji bo wî bû. Yani bi rastî divir da em dereng man dibe ziman siyasetekî bi taybet bêmeşandin, zimanê Kurdî bibe zimanê fermî li kolanan, li nav gelda, li esnaf, li her cî ev bibe zimanê yekemîn. Eger ev em nikarbin û viya nekin zimanê fermî bi rastî metirsiyekî heye ki ev ziman di nav demê de hêdî berbaya asimilasyonê bibe û ew ê têk bibe. Belê. Gelekî spas birêz vayt bi rastî wek birêz Mehmedcan jî ew kir eva bi taybet belkî ne ê bernamekî tenê belkî rêze bername jî ji bo vî mijarê belkî têr neke. Lê me got ku min me wî sernivîsî di cîkî de wî nûçeyê dît û mîro li ser wî hinekî baxivin û hazir me te jî dîtibû ji bo wî me hinek li ser baxivin. Gelo tu di vî warî de tiştek din tu yê bêjî yan ne eger ne em ê werin xalaxey dawiyê. Yani neha zaten em bêjin ki hema berî serê salê li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye dersên bijarte tê bijartin ji bo salektinê. Yani em bêjin ki ji niha de divên hem siyaseta Kurd hem malbatên Kurd di vî havî de em bêjin hişyar bin zarokên wanî sinifa çara sinifa pênca, şeşa, heta, heşta hebin dersê bijarte de yan yani zimanê Kurdî yan Kurmancî yan Zazakî bibijêrin. Heta em bêjin ki em wek siyaset em dibêjin heta zimanê Kurdî nebe zimanê perwerde û zimanê Kurdî nebe zimanê fermî wê her problem hebin. Lê belê dersên bijarte jî ji bo Bakurê Kurdistan ji bo zarokên ke derin sinifa çara, pênca, şeşa, heta, heşta ji bo wan jî derfeteke divê em wek malbat wek Kurdên Bakurê Kurdistanê ji vê ya pêdê bibînin û em van zarokê xwe ji bo dersa bijarte yani dê û bav wan dersa dibijêrin divê em dê û bav agahdar bin û zimanê ehemiyetê bidin zimanê xwe û di dersê bijarte de jî Kurmancî û Zazakî bibijêrin. Belê gelekî spas em derbasê xala xwe
داویه دبن خالا پنجا دبه خالا مر پنجا دبه هنری کسینگر جی مر راسته پشتی 100 سالی هنری کسینگر مر لی هنری کسینگر دیروکا پنجی یا جی 6-7 سالی دا دنیا دا geleki naveki gringe pişti ku li Almanya devbavê xwe dibe devbavê ji ber nîjadperestiya ewka derbasî Amerîka dibe Henry Kissinger jî li wê mezin dibe li wê dixwîne li wê perwerde dibe lê dibe kesekî berbijêr ya jî kesekî ewkên ku hikûmeta Amerîka û dewleta Amerîka wî derdixe pêş ew jî bi rastî çawa ewana dixwazin ew jî karê xwe wextê ku meriv çîroka wî dîroka wî dixwîne hinekî dibêje mêrî karê xwe baş kiriye lê îro miriye ev çar roj berê mir hinekî kes xemgînin hinekî kes jî bi şahiya pîrozdikin ku miriye ji ber ku hinekî welat bi rastî ku nav dide wek Kamboçya, Bangladeşe, Timorê, Şîliye, nizam ku ye evana niha şahiya dikin dibêjin Kissinger miriye li ber ewkê kêşana eskerên Amerîka Vietnamê Kissinger bû merfekî aştiyê ku dinyayê dî wî wekî kada mervekî ewkê da bi nav dikir ji bo me Kissinger taybet ji bo Kurda Kissinger bi rastî di dema ku Amerîka li xwest were rojhilata navîn Kissinger ewka wê demê desthilat bû di nav peywendiyên siyaseta dervaya Amerîkada di wê de helbet hinekî danûstandinê wî bi Kurda jî çêbûne lê di dawiyê da dibêjin tê gotin ku Kissinger bi peymana Cezayirê li Kurda îxanet kir. Birêz cana tu çi dibêjî? Ya her Kissinger bi rastî ji bo Kurda tabii ki navekî giring e û gelek tiştîne bîra merva divê merviya bêje di demên dawiyê da di siyaseta Amerîka û an jî dinê da mirovekî gelek ciyê wî taybet heye stratejîst e teorîsyen e dîplomat e pisporê komplo û têkiliyên têkbirinê û tiştê xirab e di wê alî de gelek ciya yani tenê ne ji bo Kurda ku boy gelek ciyan yani Vietnamda her şixa wek pispor wek kesayetekî aştî hatiye binav kirin lê wek taxtîk gorberjandiyên dewleta xwe tevgiye lê ev ya di şexsê her ikisîn jî da naîfade kirin ev siyaseta Amerîka bû dibe siyaseta Amerîka wê demê mer baş bi berşavra derbas bike dünya li ser du kutban du aliyan tevdigeriya ev jî yek ji aktörên Amerîka bû li herêmê bi Kurdan re jî têkiliyan wî ji 1970 şû da dest pê kir bi taybetî li gor siyaseta xuyan li hemberê Rûsan ew ê çawa bibin bi Îranê re Kurdan wek qartekî xwestine bikin di wir da em di bîranînê wan da û di bûyerên hatine qewmî lê dinêrin elbette rola her ikisinin jî di wir da gelek giring e lê ji bo Kurda 75 da peymana Cezayir tîne bîra merva peymana Cezayir jî trajediye ye ji bo Kurda têkçûnekî masine ew destkeftiyên sala 1970 da bi destketivûn otonomî û bi bedelê gelek giran têk çû di wê demê da rexne û gilî û gazinên mala Mesûa Barzanî hebûn heta rexneleyê kiribûn nameyek hebû tabî wê demê hinek alî yanî wek bi ewka tundî çepîtî ew name destê wan dabûn di got a belga îxanetê mixabin lê ê îxanet bi Kurda re kiribû Amerîka bi xwe bû ki
ایروژی یعنی هم مثلا کرکوک دا و هنیک جیان داشتید نهرن سیاست امریکا الهرمه سیاست کردا دهنیک جیان دا نزیه و دهنیک جیان دا جهف دوره دبی ام و سیاست الگورا کسایتان یعنی شی دمکیل گورا که ننرن هر دولت گور برجاندیان خو الگورا استراتژی خو تردگره دبی کرشی دور درش الگورا استراتژی کینتوی الگور برجاندیان خو بنرخینن و کسایت جمع پرسی آنجیو her ikisinin jımran insana ki mirovaki negatife yani mirnavi ve hebunavi tişki ifade nake. Bale geleki spas biraz vahit ava vek biraz canoji basker teklik singer be Partiya Demokrata Kürdistan yara çebiye be evkeki Mossad İsraili va be Kürdara dayastan diye hatta demeki برای شاه ایرانی یا برای سیاست ایرانی واجی آلیکاری وک پرزی وک اوجیب آلیکاری کرنه لدیساجی وک برز محمد جانجی آنی زمان د پیمان جزایری دا مخابن سیاست امریکا وسع دا خواست کرد که ایدی دوش کرده باقی دوش کرده بردا با آواکی دوش کرده بردا و لسر اوکی شط العراق و ایران الهوانی و هر وسا جبو ما کرده جی بو و کسی نخیر خواست جنابت چه بیش؟ وقتا مرا هری کیسینگر دنره هری کیسینگر وک نیرنه کیوی هیه هر تش بو دولت آمن yani siyaseta ke yani dünyayı meşan diye tebde jibo berjevendiye devleta ve Amerika jibo veji yani em bejin ki her enxibatı ve emi babaver bin emi ser dinamikiyen ve xibata ve bilmeşkinin li em zane bin ki tibi dinamikiyen hındır o zin derbet ve hepsi bikirin o vakam bejin ki feyda devleta, feyda milleti me, feyda wan u nizanım çi meref karibe vakil lehevdu bine. Yani devletin serdest her tim lugor berjevendiye ve lugor berjevendiye siyaseta ve dimeşinen yani tekiliye ve dibe merab dibi havide hakkı agahdar ve vakka peymana Cezayir kahat seri kurda vakka ambejin ki pır nezik mesela Kerkuk'ye yani dibe merab siyaseta navnetevi baş bukunye o vakka veci ani zaman her ikisinger yani jibo kurda ere demek ki alikar buye adi para İran ere be Mossad ere tekili dainine jibo kurda lebele vakti beya carna set başı xarabiyek deh başıya xarabke mesela Cezayirci rolavi aiş bilir. Bale. ام نزدن کام رحمت لی بخواسته یا جی بجن گربه برای جی خلقی بیشه بله ام هاتن داویا برنامه خو ام نزدم کات شیخ میرزا بکرتای از ورم باتا دیسا از ورم مگو کات پرسه مهنتنا نه اگر رجی نه مگو رحمت لی نه خو نه رولا روساشی ام بیروانه کن یعنی روسشی دودا شریک وان بود یعنی هر کرین کسینجر و امریکا یعنی لحاف کرن ام بون قربانا لحواتنا وان بله محمد جان تجار نبره من روسان نبره نجی ناقت خوش نبیه هی وقت ساسا جابه بجیه من خوش نبه نهاجی خوش نجی بوی او که دوی وارده و متنه بله
برای سال عمری از باور کن اوکی جوایت عباد پرسه پلتفرم زمان کردی حتی ها چه گاوی گرینگ آویتونه از کارم هنه کشتا بیجم لی تو بخواه پرسه بدی یعنی هم بیجم ما وقتا پلتفرم زمان آبا کر مل سر سه اساس آبا کر ام جملتی خو چه تخوازن کرده چه تخوازن کرد کارن چه بکن که زمانی خو پیشته بخن و ام جه دولتی چه تخوازن و جه ناونتویه چه تخوازن جبو که ام بیجن که جه دولتی ام چه تخوازن ما خباتک آتولیک چه کر و ما هنک تشتا برخواه و من مشاند ام بیجن که رای دارین ام بیجن که برپرسین دولتا پارتیا جبو زمان کردی ما هفدیتن کرد جبو ناونتویه ما يعني زختين سر زمان كردي وحقوق زمان كردي دنا عدالة تركيا يعني جي زمان كردي وقت حقوقي چيه وبكرك چبه دبي واريته جلوزانه بكره يعني وقت پیمانا لوزانه تجهن تشتنه جوان تشتا بكره وحتى نها يعني ام بیجن که چه مافین کرده هیه جبو زمان چه هیه جبو چه هیه موانا وک کر راپورک ین که ام بیجن که لترکیه سفارتی وان هنه دولتی سردست ام بیجن که ین اوروپا و ین ام بیجن که چین، ژاپن، امریکا، کانادا وان دولتی مزن مسجد تبدين سفارة اره وضعين يعني شرطين زمان كردي نها چيه وگرك چبه في هاوي ما راپورشان حتى تيكديه ما بکنك دولت هست چه بو چند چوين هاتن جيچه يعني هم بيجي که پروژه گلک يعني هم بيجي که فرع بو ليبلي چه بو يعني هنك آستنگي لپشيا پلاتفورما زمان هاتر چاوا ینک سیاست مدار یانج شخصیت نرین که ام بیجن که زمان کردی که به روشبه گوتن که یعنی چما ام بیجن که پلاتفورمک ام تنه درکبن پیش تورا زمان نه کردی بوشی پیش تورا زمان آبا کرن آشه اون گروه بندنی هاتن آبا کرن يعني هم بیجن که پیشیا بیشی يعني وقت هنتشتین دنیجی وقت شولی کرن و جبو خباتش مثلا بیجن که وقتا ما پلاتفورما زمان آبا کرد تبدین ینکه ده پلاتفورما زمان ده پارتین پلاتفورما زمان ده تبدین پارتیا يعني ما بهف دوره بريار دا که جبو درسا بجارته اما خباته بکن ابجی جبو ما درفته که جبو که ام زمانه خواه بپارزن بچک جی زاروک زمانه خواه پیش بخن لی نخابن پشتی دمک شونده مهو نری که دناف پلاتفورمه دجی دناف یعنی اندام پلاتفورمه ین پارتی اندام پلاتفورمه دوی وارده هن جب آبیتن وقت نمونه ما گفت که پروژه یک ما جبو باجارین کرده ده هر تاخه ده هر محله ده هم بیجن که کرشا yani bahçe zaroka em avan bikir. Yan jî di tevdên yani şaredariyên ke Kurdistanê de bira wexta em bêjin ki însanek karkere digirin zimanê Kurdî jî bibe wek krîterekî yani dibêjiyan İngilîzî zanibe dibe em wêya jî bikin kriterekî yên ketê kevin şaredariyê yên Kurdistanê
كريتري وان هبكي او جي بزمان خو زانب بله جي او كريتر لي بله يعني ما بان خباتا كر دي وقت ما قويا قال لك استنجي چبون و ينك جوانا را قطبون اري وان بخوا نكر يعني دوي وارد بروجه هبون هيجي هنا ل وقت بزحمته مثلا بله گلک سپاس در پیشمه برنامه کی دنیجی هیا دویم وقت خدا خلاص بکن گوتنی خواهی داویه اگر نظام پرسک دن هبو تنه بو نظام خواهی شوپانت وکی دن تشتکی تنه بو باور ناکم هبه گوتنی وای داویه برز محمد جان گوتنی خواهی داویه کرم که Yani bir taybeti ki sale pırsa kırbu ki vayt bersivda yani az dixwazim via lezedim pırskereka zaman pırskerek yine teviye dibe ve çerçeve da bikarbine ne boy berjaniyem parti gruban ya ji alternatif platforman çebkin peşiya ev xabatên netewî bên rawestanîn ve proje karin çebikin ser xeteyî ziman çawa em ê pêş bikin hinek xebatên wek atölye zanîngehan da bi xortan ra bi akademisyen ra di nav esnaf da navgel da yani serviya karin bikin lê xuya ye bi hev re ev çand û kultureke bi hev re kar bikin ji bo xetekî netewî pir zêde ne xurte herkes gor berjendiye xul gora demkî tev digere tidinerî xebatek pekti li hemberê wî alternatîf henekê komele û saziyê din çêdibin bi dahan komele hene bin navê ekolojî û modernîte û nizam çûçî ew xebat û hêza didin wê derê eger bidane ji bo ziman bi rastî îro belkî rewşa me daha bawekî din bûya ew jinika Koreyî ça hatta Diyarbekirê wê biçe bawan komela bigote ez dixwazim zimanê Kurdî fêr bibim ne zimanê Tirkî wê bata xursa zimanê Kurdî ew jî ev bike spas dikim ji bo van derfetê vedan me ez hêvîdarim peyamê me gîştin gîştî sabe gelek spas em jî ji bo cenabê te gelek spas dikim birêz vahît eva gotinekî te dawiyê keremke سپاس بو به پروگرامه سپاس بو و سپاس بو گفتاره بله اجی جارک دن سپاس جناب وبکم هیوید که من دگلک پروگرام دن دجی هف ببینن بله بینرین چارپل مدیا یا برنامه هفته پانوراما هفته افروجی ام هاتن داویا برنامه خو حتی برنامه کی دن ام ببینن بخیر و خوشیه دا بخاطر و شبا خوش